Ji Kerkûkê ez berê xwe bidim Zaxoyê. Ji ber vê pêla baranbarînê ya ku Başûrê Kurdistanê daye ber xwe, doh li Zaxo lehî rabû. Em bizanibin ka rewşa keş û hewayê çawa ye îro li Zaxoyê, rêjeya baranbarînê çend bûye li gorî amarên dawî. Her wiha ew komîteya ku Rêveberiya Serbixwe ya Zaxoyê pêk anîne ji bo xemlandina ziyanan û qerebûkirina xelkê dest bi karê xwe kiriye ya na. Hevkarê min Xerîb Mecîd bi awayekî rasterast ji Zaxoyê li gel min e. Xerîb ev dema te baş be. Ez bawer im tu li yek ji wan mala ye ku ziyan berketiye ji ber lehiyên doh li Zaxoyê. Çend mal bi giştî ziyan dîtine, kîjan tax bûne, komîteya xemlandina ziyanan dest bi karê xwe kiriye? Belê nalîn dema te baş bitin. Li gorî Rêveberiya Beravaniya Şaristaniya Zaxo wana çar tîm pêk tînayne. Ji dihî ve û ew dest bi xemlandina zerar û ziyana dikin. Li taxên cuda cuda yên Zaxo bi taybetî jî li komelgeha Çemkêkê ku ew jî herî zêde zerar û ziyan pê ketiye. Dîsan li taxê Bêdarê zerar û ziyan ber hindek malan ketine. Yanî bi awayekî giştî nêzîkî 50 xaniyan, 50 xêzanan, 50 mal zerarmend bûyîne ji ber bilindbûna astê avê. Ev yek ji wan ciha ye ku ku geheka cilûberga ye. Zerar û ziyan geşt ne yanî şeva derbasbûyî ku geha wan ji tijî av bû. Her çende beşek wayê paqijkirin. Emam dema te baş bitin. Tu me behs bike çi dembî av hatî, zerar û ziyan çi bîne, çi ziyan geşte we? Xwedê saet çar û nîvî pênc bî holê baranê lê kir hat tu dibînî. Baranê lê kir tu dibînî çi jêkiye. Em li hemî êk carê av tejî bûye. Ev fekê vî milî wek ev derê tijik yek carê hemî yek carê şil bî hemî. Ev hemî hemî cilik in? Hemî cilik in û tiştê zarokan in û tiştên ew in û hemî tiştên ew hemî pîj bî çûn. A feke vî milî a em li dî tûnê çi ke were. Yek car teqrîben bihayê çend zerar û ziyan gehişte te? Xwedê bihayê gel gêbiya me ne dûnî hemî pîj bîye çûye. Mayê sî çar deftera zerara wî bûye. Ne her qotîkê dizanî çend tê mesetê. Mayê çar deftera sê û nîva holê çar. Kes hate bi rexê we ve kesekî bû nimûne zerar û ziyan. Kes nehatiye. Heta nûke kes nehatiye. Kes nehatiye. We peywendî bi hêzên beravaniya şaristanî kirine ji bo hindê ku qe. 215 kî ye. Hema ew ê ti cab hêvê jî nedaye. Daxwaza we çi ye hûn çi dixwazin? Xwedê daxwaza me a hûn dibînîn. Zarar gelek biya û avica daxwaza me hîn ew bikî baş. Baş gelek spas bide. Nalîn yani eve eve beşeka yan jî eve cihekî ji wan cihaya yên ku zerar û ziyan pê ketîne. Dîsan çendîn dukanên dî, marketên dî yên mezin û biçîk yanî li astên cuda cuda zerar û ziyan dîtine. Lê gorî keşnasiya Zaxo ve dîsan li gorî Rêveberiya Giştiya Çandiniya Zaxo di dema 24 demjimêrên borî de Zêdeyî 50 milyon baran barîne. Tenê yanî ev sala da ku par heta vî demî 67 milîmên baranê barî bîn ev sala gehiştiye 77 milîman yanî 10 milîman sala derbasbûyî zêdetir bariye. Lê tenê ew demjimêra ku tê de zerar û ziyan çêbîne kîmî demjimêrekî bînalîn. Zêdeyî 17 milîman baran barî yanî baraneke ewqas zêde bî yanî kesekê texmîn nedikir. Ji ber wê jî yanî av çû beşeke wan malin ku me amaje pê kirî bi taybetî ji taxê Çemkêkê. Vêca derbareyê wê me dîvçûn kirî em çûne nava ewan malan de ew malin ku zerar û ziyan vê ketî nalîn. Bila em û hîn pêk ve temaşevan temaşeyê ewê vîtiyê bikin ka zerar û ziyanên ewan malan jî çi ne. Baş e. Ev şarek qufil bî. Baraneka çaverêkirî lê ne bi vî astî. Kêmtir ji demjimêrekê beşeke zêde ya kolan û cadeyan tijî bûn ji avê. Em heta vê rê şil bûn. Min mal, aîle hemî kamil pencera piştê ray derê. Ehmed li komelgeha Çemkurkiya nahiya Rizgarî Akincî ye. Hemî jorên xaniyê wî digel yên deh cîranê wî bi temamî bin av bûyne. Biçîk amil hemî minê di vê re derbas kirîn. Ev e mistewayê avê yanî diyar e. Rewş bi rengekê bû, heta jiyana zarokên wî jî ketibû di metirsiyê de. Yanî of of ev of robîne jî bawer ke min aîla me hemî kamil me yê di vê pencerê re derbas kirî. Ne şand êk car di vê re derbas bû. Ne mala me bi tenê belkî deh malek pitir in jî li vê rexî li vê rexî dewrûberê di me hemî yê tolê hatîn. Yanî niza gozinda xwe bigihîne ke ev deh balên dane me û erê û erê û erê hîç tiştek nehate kirin. Çi zerar û ziyan te bî? Bawer ke zerara madî gelek li me bî. Ne mehfîr bû me ma, ne qemsûr, ne doşek, ne qenepe hîç tiştek ev amîrêt wekû selaca micemî de hemî hatine sotin. Li gorî keşnasiya Zaxo kêmtir ji demjimêrekê zêdeyî 17 milîm baran barî. Ev barîna neasayî bû eger ziyanên madî li pey xwe bînit. Ez li alê holê bîm, min dît piçikê min ê digirî, min nizanî berîn gez du deqîqa ji dev wana ve çûbîm, keyf bîn. Min jî nizanî demekê derketin fer'eyî, hema fer'eya alê heve hemî berê xwe dine min yê sîtrîka çêdikin berê xwe dine min sê çar zalamê nav wana de û jinik in wê berê xwe dine min û hema ji mam nîva vê de pê min jî qerisîn. Qerisîn yekcar min kotekiya ma min çawa min dev jê berda ji pê xwe hema pê min şol kirin ez rabîm çûm dîwarî dîwar jî min neşaş bişkînim çakî ji piçîk bê xwedê avê dam nav malê û Ev tişt hemî ha wilo ne hûn ê dibînin. Tevî planên pêşwext yên şaredariya Zaxo. Lê ji ber bilindbûna astê avê bû dema demjimêrekê, rêya serekiya navdewletî ya Îbrahîm Xelîl jî hate daxistin. Astengî ji bo hatinûçûnê dirust bûn. Berî ku em ev barana barên me tîmê xwe amade kiribîn û me agahdar kiribîn ku baranek dê li va roja baritin. Belê wekî we dîtî baraneka neçaverêkirî û zêdey baran hat û her çende jî em li nav bajarê de me çi arêşe nînin tenê ev rêke bo maweyekê hatiye girdinê ew jî xweşbextane vê gavê li gel berevaniya şaristaniyê harîkar min gel me de ew rêke jî hate vekirin. Miqedim Cemal Hesen, Rêveberê Berevaniya Şaristaniya Zaxo ji Tora Medya Rûdawê re ragihand, Ji ber kombûna avê ziyan gehişte nêzîkî 47 malan li taxên cuda yên sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo. Digel du otombîlan, lijneyek hatiye pêkînan ji bo xemlandina ziyanên madî û qerebûkirina wan. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.